Duh careke din li bajarê Qamişlo û Amûdê malbatên dîlgirtiyan daketin qadan û daxwaza serbestberdana dîlgirtiyên xwe kirin. Kesê ku daketin qadan an jî van malbatan daxwaz kirin ku êdî lihevkirina 29ê Çileyê û bendên lihevkirina 29ê Çileyê pêk werin bi taybet jî dosya û xala girêdayî dîlgirtiyan. Li wir uslûb xira kirin, lêdana gol me dikin, bêexlaqiyê gol hemberî me dikirin. Li gorî ewqa eşkenceyê ku hatin kirin gerek heval Ecela xwe bikin wa êsîrê me bênin. Em jî wek hevalê êsîran piştgirtiya şervanê xwe dikin. Hevalê me yê di zindana de. Em heft sal îslamê min girtî li cem hatim û bi şeq re bes ev heft sal. Her tim dijî. Em ne tene şikestin. Ya Star, ya Xwedê, ya Rebbê Alemê, ev çi xulqet e ku te kiriye însan? Em ê heta dawiyê destê sîrê xwe de bin. Em ê heta dawiyê piştî sîrê xwe de bin. Em ti carî dev ji sîrê xwe bernabin. Heta nuqtek xwîn laşê me de hebe em ê destê sîrê xwe de bin. Em ji we çete re nahêlin. Em ê heta dawiyê bi sîrê xwe re bin. Heta di hundirê zindanê de li cem hikûmeta demkî bimîne em ê derkevin. Û çi hêsîrê heye gi zarokê me ne, giş merivê me ne û kurdê me ne yanî. Siyamet dixwazim, zêsîrê xwe dixwazim. Yanî hew zêdeyî taqeta me ye, em nema diqedînin. Em em dixwazin yesîrê me zû bi zû berdin. Bes we ev çar meh çêbû, bes em nema karin biqedin, em nema diqedînin. Ez siyamedê xwe dixwazim, we zêsîra gişa dixwazim.